Bele temaşevan neca ji bo gotûbêjeke bêtir li ser nexşerêya nû ya ku Rûsya û Tirkiye ji bo Idlibê dadirêjin niha dirêya Skype Mamoste Mustafa Cuma endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye li gel min e. Mamoste dembaş di demekê de ku Rûsya piştevaniya rijêm dike û hevpeymanê rijêma Sûriyê ye berdewam wan navçeyan li gel rijêma Esed kontrol dike ku di bin destê opozisyona Sûriyê de di heman demê de niha nexşerêyeke nû ji bo Idlibê jî hazir dikin ango dadirêjin. Bi nerîna te ev hevkêşa aloziya ku tevlîhev ji bo Rûsiyê ku ji aliyekî ve piştevaniya rijêma Esed dike û ji aliyê din ve piştevaniya Tirkiyê dike çi şiroveyek jê re tê kirin? Mamoste Mustafa? Mamoste Mustafa eger dengê min dibihîze pirsa min ew e Rûsya di demekê de piştevaniya Şalyarê Rûsî û ê Tirkî li Enqera Idlib û rewşa ne bes Idlib tenê ye, Idlib e û Efrîn e û Munbic e ta yanî bige Kobanî û ta Qamişlo jî hemû tişt tê ser ziman di navbera wa de. Lê îro Idlib li pêş e bi rastî ka wê şer lê bibe ji bo ku rejîm vegere Idlib têxe bi destê xwe yana bi riyakî dîn wê çareserîk jê re hebe. Bawer im çareserîk siyasî ji wir re ne mumkîn e pêk were ji ber yanî ew rêxistinên leşkerî li wê de hemû tevlî hev e. Ne bes Cebhet û Nesra ye û hema li alîkê ye wê li wêna bidin û êdî jî wê bi selametî yanî ya derbas kin ev çek ne wa ye ji ber tevlî hev e. Madem tevlî hev e ez bawer im zû ji hev be. Lakin danûsandin heye ji bo ku Tirkî alîkar be ku yanî bi şerekî bi şerekî hindik yanî karibin wî alî teslîmî rejîm bikin. Heku ne wa be bawer im yanî wê wê yanî wek şerekî mezin û kuştinekî zêde û çare yanî xelkê wir wê bêçare bimînin bi rastî wê çi bikin hemû derbasî Tirkiyê bin wê xwe bidin ber kuştinê wê bi aliyê hundirê Sûrî ve biçin yanî rewşek gelek xerab e bi rastî. Ez bawer im danûstandin bîtir li ser vî wariyê ku karibin yanî wek çareserîkî bi hinek yanî karê leşkerî tefahumatê siyasî ku karibin wez'ê Idlib çareser bikin. Baş e mamoste Mustafa di vir de Amerîka bêdengiyê hilbijardiye. Ka rola Amerîka di vê nexşerêya nû ya ji bo Idlibê? Ji bo min bicê Amerîka û Tirkiye hevpeyman bûn. Niha ji bo Idlibê Rûsya û Tirkiye ketine bazarê de her dika nexşerê çêkir. Belê zanî Amerîka her car gotiye ew ne manî ne wî alîhanê ne di bin destê wa de û wek em nav lê bikin heko herêm li hev di parve kiribin Amerîka û Rûsan yanî ew alî li bin destê Rûsa ye. Rûs jî û hemû dizanin yanî her alîgirê rejîm e û her dixwaze rejîm vegere seytara xwe li ser hemû herêmên hundirê Sûriyê bike bi rastî. Li vir Amerîka ez bawer im Çavê xwe digire li ber karekî wilo xwe naxe devê topê yanî ji bo ku rexin biçin ser yan hinek jê re bêjin te çima wa kir ya wana kir xwe dide alî qebûl dike jî ku yanî Rûsya û Tirk Bigin çi Emrîkî wê qebûl bikin. Lê Emrîkî tiştek bi nisbetî Munbic ez dibêjim ew tefahumatê ku berê navbênê wan û Tirka çêbûye ta rojê îro jî bi xweşkayî bi Emrîkî ez wa baş dizanim belkî xîlalê va heftiya borî de Wed'ê xwe li Mumicê xurttir kirin, yanî bîtir xwe tevlî encûmena ku wek karê Mumicê bi rêve dibe, yanî piştgirê wê ye îro. Heku wa be ez dibêjim yanî Tirkî hinekî tevê warê feşelê di mewdû'ê Mumbic de. Fe çîrokek siyasî ye bi rastî gelek girîng e, lihevketî ye ta rojê îro jî hemû. Hemû plan ne zelal in, lê ez bawer im wez'ê Munbic bibore, wez'ê Idlib her wê têkeve bi tefahumek siyasî navbênê Rûsan û Tirkan de û her Îran, Alî û Emrîkî jî çavê xwe digirin. Idlib têkeve destê rejîm. Her kê têkeve destê rejîm û di vir de wet'ê wî ez bawer im ya Tirkiye jî baştirî. Baş e mamoste Mustafa gelek şirovekarên siyasî dibêjin Tirkiye. Mamoste Mustafa gelek şirovekarên siyasî dibêjin Tirkiye rişt bû li ser wê çendê ku naxwaze rewşa Idlibê têk biçe lê di heman demê de dixwaze wan grûpên çekdar yên ku bi ser Tirkiyê ve têne hesabkirin ji nav bibê. Mamoste Mustafa eger dengê min dibihîze, gelek şirovekarên siyasî dibêjin ku Tirkiye rij de li ser parastina ewlehiya Idlibê ji ber ku navçeyeke niha di bin destê Tirkiyê de. Lê di heman demê de dixwaze wa grûpên çekdar yên ku bi ser Tirkiyê têne hesabkirin û bi navê Tirkiyê şer dikin, Tirkiye dixwaze şer dirust bê ku da ku wa grûpên çekdar ji nav bê û bi taybetî ku 35,000 çekdar hazir kirine. Belê yanî ez bo wilo dibêjim yanî wilo xuya ye wê bigin tefahumek siyasî. Rûs û Tirkan wê bigin tefahumekî siyasî bi nisbetî Idlib. Kengî wa çênebû ji xwe wê ew şerê giran li Idlib dest pê bibe. Lê ez yanî qenaetê min şexsî wek ez warê siyasî de yanî hinek îşaret siyasî hene me rû dixwînê ez wilo dihim Tirkî talê talê qebûl bike ku bi tefahumekî siyasî bi şerekî biçûk û ew wed'ê Idlib ji hev safî bibe teslîmê rejîm bibe. Wed'ê Tirkiyê ez bi qenaetê min belkî roj bi roj ne baş dibe. Her li Mumê jî û li Idlib jî li derê dî jî wed'ê Tirkiyê wê ne baş bibe. Emrîkî helwestek wan siyasî heye. Yanî Emrîkî baş dizanin, agahî baş li cem wan hene, Tirkî çi kirê çi nekirê, Tirkî kengî alîkar bê bi DAIŞ re, kengî ne alîkar bê. Yanî wed'ê Tirkiyê hemû zelal e li pêş Emrîkanan. Ji bo wilo jî Emrîkan ez belkî hinek siyasî bin hinek îro ev berdewam bike. Erdogan û hikûmeta Tirkî rojê îro cem Amerîkanê cem Ewropiya jî yanî li vir ez ê yanî wê. Belê mamosta Mistefa eger heye ku ew grûpên çekdar li Idlibê bi ser bikevin? Na ne bawer im, ne bawer im yanî wê serkeve wê rejîm yanî Idlibê jî ji wa bisînê bi rastî ji ber yanî wekê ez nav lê bikim wekê yanî nêrînekî fereh ê navnetewî tundrew tê de nemînin yanî her teslîmî Beşar el Esed bibe ew jî wan dibînin ku ji wan re baştirî ji bo wilo yanî ez dibêjim yanî ewna nika tişkî bikin û tale telê we têkeve destê rejîm. Di vir de mumkîn e rejîm yanî hinekî alîkarî bixwaze ji PYD ji xerî PYD ji bo ku nerê xuyakirin û rejîm bi tena xwe hema li xelkê xwe dixe û dixwaze yanî wê derbarê têxe destê xwe bi rengekî nexweş. Yanî aliyên hundirê Sûrî jî li gel wa bin, ji wan re yanî wek rengek siyasî ji bo rojê pêş. Gelek spas ji bo mamoste Mustafa Cuma endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistana Sûriye ku di rêya Skype li gel min bû. Gelek spas mamoste.